Bi dirûşma bi ruhê berxwedana gerîla em ê azadiya Rêber Apo pêk bînin û di cenga azadiyê de bi ser bikevin, çaremîn mihrecana Şehîd Bawer Agir a Çand, Huner û Werzîşê li qada Şehîd Egîd a li bajarê Kobanê hat lidarxistin. Mihrecan ji bo rojekê tenê ji aliyê Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê ve hat organîzekirin. Diviyabû mihrecan di 11 Cotmehê de hatiba lidarxistin û du rojan dewam kiriba. Lê ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker hat paşxistin. Di mihrecanê de endamê Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê, Herêma Firatê Mihemed Mehmûd behsa Şehîd Bawer û têkoşîna wî ya gihandina gelên herêmê ber bi aramiyê ve kir. Piştre Koma Botan a girêdayî Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido ya Kobanê stran gotin û Koma Şîlan jî govend gerandin. Her wiha pêşbirka kişkê, maratona biskilêtan û lîstikek futbolê hatin organîzekirin. Bawer Agir 13 Cotmeha 2019 di encama bersivdayîna êrîşên dewleta Tirk a dagirker de li gundê Hiwêcê yê Girê Spî şehîd bû. Em vê derê Şehîd Bawer bi rengekî ciwantî, bi hunerî û bi werzişî em pêşkêş dikin û em wî bi bîr tînin, em bi vî rengî şehîdê xwe bi bîr tînin. Ji ber ku Şehîd Bawer jî şêwirmendekî vî xebatê me bû û va xebatê de jî heta kêliya dawî kar dikir. Ji bo vê yekê komên me cûr be cûr hene. Em bibêjin heleqeyên me werzişê vê derê hene, tîmê jin û tîmê xort yê futbolê derbas bûn, gotina vekirinê hate kirin. Agir çêkir, çaremîn kes li gula Şehîd Bawer Agir. Di şexsê Şehîd Bawer em hemû şehîdên tevgerê, hemû şehîdê şoreşê bi bîr tînin û bi rêzdarî bejnê xwe ber wan tewînin. Rastî moraleke wisa şexsê Şehîd Bawer de tiştekî pir cuda ye. Yanî dema Şehîd Bawer meselan digot jî digot meselan dema ez şehîd bikevim li şûna şîna min bidin bira moral be, bira festîval be rastî jî.